داخویانی اجرای گشتیرا هرم عفرین ji sala 2018 virde ve rastî binpêkirin û tawanên dijmirovatiyê tê û heta niha roj bi roj zêde dibe ji ber ku dewleta Tirk û çeteyên wê yên herî xirab sûcên li dijî jinan pêktînin. Yasayên metirsiyê û qedexeya derketina derve ji bo bêparkirina azadiya jinan pêktînin. Di encama pêkanînên keyfî yên dagirkeriya dewleta Tirk de ravandin, êrişên zayendî û fîzîkî û bûyerên kuştin û xakuştina keç û jinên Kurd çêdibe. Di vê çerçûveyê de duh keça Kurd Sêvîn Mustafa Resul temenê wê ya 17 salî ye ku ji gundê Gûbeka girêdayî navçeya mabeta ya Herêma Efrîna dagirkirî û destgirtiya wê ciwan ji eywanê xwe avêtibûn û xwe intîhar kirin û keçik birin yek ji nexweşxaneyên bajêr. Lê wê jiyana xwe ji dest dabû, lê ema destgirtiya wê ciwan di rewşa tendurustiyê de ye. Her wiha welatiya Kurd bi navê Dilşan Şêx Mihemed ku temenê wê 32 salî bû ji xelkê navçeya mabeta bû bi vexarina gaza jehrê xwe kuşt, lê mixabin di van rojan de tundî pir zêde bûye û ew şêwazekî herî tund e li ser her du jinên ku hatibû pêkanîn. Di encama tecîz û binpêkirinên berdewam de di derbarê wan de ji hêla çeteyên dewleta Tirk ve. Em bi navê rêxistina sara ya tekuşîna li dijî tundiya li ser jinê li Efrîn û Şehba van sûcên ku li Efrînê li dijî jinan tên kirin bi tundî li ser jinên ku têne meşandin jî bi şermezar û red dikin ji ber ku di rêya tekuşîna xwe de berxwe didin û ji bo ku azadiya xwe û mafê xwe bi dest bixin û mafên xwe tekuşîna xwe didûmînin. Ji ber vê yekê em bi tundî bang li hemû rêxistinên mafî û navnetewî dikin ku hemû mafên jinan biparêzin û li gorî peymanên navnetewî van hesabên tundî li ser jinan ku têne kirin bixwazin. Rêxistina sara ya tekuşîna li dijî şiddeta li ser jinê li Herêma Efrîn û Şehba